Bînerên me niha li bajarê Amûdê careke din malbatê dîlgirtiyan derketine xwepêşandanê. Daxwaza zarokên xwe yên dîlgirtî dikin ku çarenûsa wan nediyar e ev e sê meh di nava destê hikûmeta demkî ya Şamê de ne. Daxwaz dikin ku di zûtirîn dem de çarenûsa zarokên wan ê dîlgirtî were zanîn. Xwe dibêje. Em dixwazin zarokê me berdin. Ma ne bes e, wela bes e, ev sê mehê wa û dayîn. Em hêvî dikin ji Mezlûm Ebdê, ji Reîs Ehmed Şer zarokê me berdin, wela em mirin. Ez dimeşim û ez bi xwe tişta em, wela em mirin. İnşallah dengê te bihê cihê pêwendîdar ya dê bûyerên me. Hevkara min dîmen bide xuyanê kirin. Hejmarekî mezin ji hin xelkên me yê Amûdê hin dijî malbatê me yê dîlgirtiyan derketine xwepêşandanê û daxwaza çarenûsa zarokên xwe yê dîlgirtî dikin.